Êzîdiyên Efrînê ku li herêma Şehba koç kirîne Cejna Êzî ango Cejna Rojiyê pîroz kirin. Bi serdana goristana jangoriyan û vêxistina moman li ber gorên her heşt zarokên Efrînê ku di topbarana artêşa Tirk de li ser Til Rifetê jiyana xwe ji dest dabûn, wan daxwaza aştiyê kirin. Teba min hêviya gelê Êzdî gişkî ji destpêkê de em aştiyê dixwazin. Yanî li ser vê tiştî tim komkujî ser me çêdibin. Dîsa jî em aştî dixwazin. Em ti carî şer naxwazin, em şer hez nakin, em ji gelê xwe jî hez dikin. Bawermendên Êzîdî ku rojiyên Şêşems, Xwedan û Êzî girtin, bi şahî û omîda vegera Efrînê li hev kom bûn û fitara xwe bi xwarinên folklorî yên taybet bi cejnê parve kirin. Yanê sê roj roje me digirtin, her bawer ke mala Êzdî, Yekîtiya Êzdî boş nedibû. Hemî hevalê me li hev kom dibûn, miletê me yê Êzdî gil me kom dibû. Zatil vir jî Yekîtiya Êzdî dîsa em berdewam in tê de. Îro jî me got em fitarekî xwe yê cemaî çêkin. Meselen malbatnî me li vir hene, em ji pir tişta mehrûm bûne. Ziyareta em mehrûm bûne, em ji tac hela mehrûm bûne, me got em şîvekî xwe li vir çêkin, hin malbatî me yî Êzdî li vê derê werin fitara xwe li cem me vekin. Piştî xwarina fitarê qewl û niyazên ola Êzîdî hatin xwendin û xêr û bereket ji Xwedayê dilovan hate xwestin. Navê Xwedê û Tawisî Melek dibe rewa. Em kêmin Xwedêyî temama rehmet dê û bavê hazira cî û mekanê em tê de Xwedê û Tawisî Melek ava bike bi xêr û bereket bike bi dîn û îman û axret bike. Şahiya bawermendên koçkirî kêm maye çimkî ew ji axa Efrînê dûr ketine û rojane agahiyên xemgîn ji hundir Efrînê digihînin wan. Hem goristanê bav û kalê me, kal û pîrê me li çona me man û him hemû dergehên me yî pîroz û bimbarek, hemû mezaratê zaretê me yî êzdiyan çi Çêlxane, çi Parse Xatûn, çi Şêx Hemîd, çi Melek Adî, Şêx Berekat hemî mezaratê me niha di bin destê çetan e. Ji bo wê yekê ev ev cejna me hinekî bi xemgînî derbis dibe. Hêjayî bibîrxistinê ye ku ji ber destdanîna Tirkiyê li ser Efrînê Êzîdî weke piraniya gelê herêmê hatine koçberkirin. Bi sedan malbatên wan li Şehba bi cih bûne, li vê derê ew cejn û munesebetên xwe pîroz dikin. Newroz Reşo Dengê Amerîka.